Hoceha hişkbûna zemberekê. Niha li vê çalakiyê cembe heye, zemberekek daleqandî bi awayekî tîk, rast gêşek ceme heye, jixwe dawiya zemberekê li ser xala sifir hatî dayîn. Em ê sengên cûda vê zemberekê vekin û em ê pîvin li gorî vê jixwe em ê vê tabloya xwe a li kêlekê dagirin. Niha germ zemberek germesenga yekemîn pê vekir. Tamam seng 50 gram e jixwe divê em wê bikin newton dema ku em bikin newton em wê hevdanî deha dikin ji bo hêza giraniyê em derxin ji ber ku hêz bi newton tê pîvandin 50 Hevdanî 10 bi hêz kêmek sisê. Senga duyemîn 100 hevdanî 10 kêmek sê. Senga sêyemîn 150 hevdanî 10 kêmek sisê û 200 hevdanî 10 kêmek sisê. Çixwe piştî çalakiyê de dema ku em senga yekemîn 50 gramî pêv daleqînin ev zemberek tê vezilandin X1 X1 ceme 0 bihnok yek derdikeve. Ya din 100 gram be 0 bihnok di du. A siya 0 bihnok sê. A çara 0 bihnok 4. Ger em F parveyê X bikin, li cem me 50 derdikeve. Jixwe senga 200 gram ew jî 50, a siya 50, heger wan parveyê hev bikin ew jî 50 derdikeve. Ger em xurtiya hêzê parveyî Vezlanina zemberekê bikin, jixwe giş 50 me derdikeve. Em çi ji vê fêm dikin? Yan jî em digihêjin çi ji vê tabloyê? Baş e, niha piştî me tablo dagirt, me çi me çi ji çalakiya xwe fêm kir? Me nas kir ku her ku çiqas e rêjeya xurtiya hêza giraniyê ya ku dihêle vezlîn çêbibe, Li gorî qaseya vezlînê ku ev hêz dibi sedema wî. Baş e weke encam em ê çi bigirin? Vezlandina zemberekê bi xurtiya hêza ku li ser serê wê bandor dike di nav rêjdariya rast de ye. Ango em bêjin F belavî X ji xwe yeksanî xoceh yan jî konist em dibêjin. F F belavî X ev rêje xoceha hişkbûna zemberekê û simbola wê ji xwe K. Baş e, niha zagona Hogg. Zagona Hogg çi ye? Dibêje qaseya guhertina ku ku di gewdeyên nerm de çêdibe û bi xurtiya hêza ku bandor li ser dike di nav rêjdariya rast de ye. Lê bi mercên sînorên nermbûnê gewde ji xwe yanî ne her ne her zemberekek vê divê ne her zemberekek mero karib kar bîne lê di nav sînorê nermbûnê de be ew gewde derbas neke. Ji ber ku gizemberek pir hat vezlandin nema vediger rewşa xwe ya resen. Baş e, ev zagon ji xwe ji bo zemberekan bi vê hevkê bi vê hevkêşeyê re tê nîşandan. F yeksan K belavî X. Ji xwe ev zagon F hêza xurtiya ku bandorê li zemberekê dike û di sîstema navdewletî de mena wê Newton e. Yeksan K hevdanî X be. K xoceha hişkbûna zemberekê ye. Tê pîvandin bi Newton belavî mitir. Û X vezilandina zemberekê ji xwe tê pîvandin mena wê ya sîstema navdewletî de bi mitre ye. Baş e, dema ku mero dema ku x ji sifir mestir be an jî x ji sifir çûktir be. Dema ku x ji sifir mestir be wê demê em ê bêjin dema ku. Zemberek dirêj dibe. Û dema ku x ji sifir biçûktir be, wê demê em ê bêjin dema ku zemberek tê dewsandin. Bi dubarkirina çalakiyên çûyî û ji xwe em di zemberekê de em ê cûreyek heyberê wê cûda be a berî niha û sengê me ji xwe ew sengin 50 gram, 100 gram, 150 gram, 100 gram. Dîsa ger em tabloya xwe dagirin piştî çalakiyê ji xwe F me got xurtiya hêzê ye. Mena ya navdewletî, sîstema navdewletî de Newton e. Ji ber vê yekê berî niha me şîrove kir 50 5 F yeksan M hevdanî G. Ji xwe M bi gram e, 50 gram e. 50 me hevdanî 10 bi hêz kêmek sisê kir û ji bo ku em bikin Newton em ê hevdanî deha bikin. Her wiha dibe 50 hevdanî 10 kêmek di do û ji bo 100 gramî jî ev encam me nivîsin ji bo 100, 150 û 200. Dema got çalakiyê de me vezlandin, vezlandina zemberekê derxistiya nuh piştî ku me cûreya hîbera wê guhert, em bînin di encamê me de sifir bi hinok di do, sifir bi hinok çar, sifir bi hinok şeş û sifir bi hinok heşt ji bo 200 gramî be. F belavî X, X dabir gem wan belavî hevdû dikin em bînin 25, 25, 25 ji bo heçar senga. Di tabloya berî niha de me dît 50 derdiket. Em digên çi encamê pê re? Me çi ji vê çalakiyê fêm kir? Em dibînin ku F belavî X dabir Rêje bi guhertina cureya zemberekê tê guhertin ango em karin bêjin xoceha hişkbûna zemberekê a berî niha tabloya berî niha me dagirt kê bû û a niha me dagirt ji xwe bi me re derket 25 kê dabir bû ne yeksanî hev in. Weke encam em çi karin bêjin? Ji her zemberekê kê re xocehek hişkbûnê yan cuda heye. Nerxê vê xocehê bi guhertinê cûreyên heybera zemberekê ve girêdayê. Baş e niha em ê rahînaneke ser şîrove bikin. Baş e niha rahînan bi jê zemberekek nerm a tîk go senga wî paş guhkirî ye û xelekên wî ji hev dûr in. Daleqandiye. Dema ku em sengekê 0,05 Newton vê pê vekin wê yek santîmetre di bin bandora vê sengê de vezile. Wekî tê zanîn ku G yeksan deh metre belavî S dam. Çi ji me dixwazin? Dixwazin Nerxê senga ku hatiye dalaqandin bi mena cî çiqase ye? Ji xwe weke çaremê bêjin pîvana nerxê senga dalaqandî ku em zanin êm yeksan hêza giraniyê belavî cî hêza kêşana erdê. Yeksan vir. W çiqas e li cem me? 0 0 bihnok 0 5 û cî û deh wan di rahinan dayî me cî yeksan deh mitir belavî S dam. Niha ger me ev bilind kir jor wê bibe M yeksan 0 bihnok 0 5 hevdanî deh kêmek yek. Ango em karin bêjin 0 bihnok 0 0 5 Ji xwe mena pîvana wê di vir de kîlogram e. Gem bixwazin bikin gram, em ê çawa bikin? Em ê hevdanî hezarî bikin. Berî wê em ê xwe ji van sifra xelas bikin. Em ê bêjin M yeksan 5 hevdanî 10 bi hêz kêmek sisê. Ji bo em bikin gram mê hevdanî 10 mê hevdanî hezar bikin ango em bêjin 10 bi hêz sisê. 10 bi hêz kêmek sisê hevdanî 10 Bi hêz zêdek sisê ji xwe encama vana yek derdikeve ango em karin bêjin 5 gram e. Baş e, taliba dua dibêje eger em bi ser sengeka berê ve sengek din 5 gram zêde bikin wê ev zemberek çiqasî ji vezilandina xwe ya resen bêhtir vezile. Pîvana vezilandinê, Ji ber ku senga duyem yeksanî senga yekem berî niha di di rahînan de 5 gram bû, ji xwe di vê teleba dua jî 5 gram e. Ji ber ku senga her dua yeksanî hev in û zemberek jî ji heman cûrê yê, me zemberek neguhertiye, wê vezlîn wiha be. X dabir yeksan yek santîmetir a berî niha di destpêka di rahînan de dabûn me û niha a niha bi me re çê ji ber ku 5 gram e ji xwe wê dîsa yek zêde bilê yek zêdekî yek yanî vezlîna nû X dabir dibe du santîmetre. Ji ber vê yekê em dikarin vezlîna zemberekê Biriya zagona hog bibînin. F dabir em karin bêjin yeksan di do F. Ji xwe em zanin zagona hog ji me re dibê çi? Dibêje X K biburin xoceha hişkbûna zemberekê hevdanî X dabir yeksan di du hevdanî K hevdanî X. Ji ber ku me zemberek neguhertiye an jî em bêjin ji heman cûrê ye, Xoca hişkbûna zemberekê li her du aliya me wek hev hişt. Kê, kê me li her du aliya wek hev hişt. Niha li vir de kê bi kê re bi hev re de re x daber yeksan di do hevdanî x. X dabir yeksan di du hevdanî yek hevdanî deh kêmek di do xwe yek santîmetre mê bikin mitre bikin mitre sîstema mena sîstema nav dewletî de di vir dibi çi dibi di du hevdanî deh kêmek di du mitre. Baş e, ji xwe bi vê em teleba dua bi dawî dikin, niha mê werin Asya. Dibêje eger em bixwazin go zemberekek sê santîmetre ji vezilandina xwe ya resen bêhtir vezile. Nirxê senga go pêwîst e were dalaqandin çiqas heye? Pîvana nirxê giraniya dalaqandinê li gorî em zanîn li vir em zanîn F gorî zagona hok F yeksan K hevdanî X e. Ji xwe li vir em karin ji ber ku hêza giraniyê nirxê giraniyê em derdixin em karin deynên li vir W yeksanî F Yeksanî K fi X. Ango em karin bêjin bi kurtasî W yeksan K hevdanî X. Baş e, niha em dixwazin K derxin. Ji xwe me deynin K yeksan W belavî X. Ji xwe W ceme çiqas heyî 0 bi hinok 0 5. Belavî, X, yek santîmetre ye, em ê bikin mitre, dibe deh kêmek yek hevdanî deh kêmek di du. Yeksan, encam çiqas mer derdikeve? Ji xwe em ê vê bilinkin jor. Dibe çiqas e? Dibe cem me 0 bi hinok 0 5 hevdanî deh zêdekî di dua. Ji xwe ez ji ber ku hêz di do ye, Deh bi hêz di doyê wê eveya jî em em ê sifra rajnê wê bikin bi hêz wê bibe pênc hevdanî deh kêmekî di do. hevdanî 10 zêdekî li do ango em karin bêjin 5 ji xwe mena wê ji ber ku xweceha hişkbûna zemberekê ye em karin bêjin Newton belavî mitreyê. Niha wê em ê li vir berdewam bikin. Wê nirxê giraniya daleqandî çiqas e bi? 5 hevdanî sisiya hevdanî 10 kêmek di do ji ber ku veya 3 santîmetreyê. Li vir dibe 15 hevdanî 10 kêmekî di do mena wê Newton niha vê em dawî dikin rahînana xwe. Baş e, niha hêza zemberekî. Di vê teşeya kêlekê de li gorî em dibînin zemberekek hatiye dalaqandin bi awayekî tîk. Baş e û giraniyek bi dawiya vê ve Dikeve bandora di hêza de, hêzek bi aliyê jor de tê kişandin ji ber zemberekê û ya din bin giraniyê de, giraniya sengê de. Heya demekê dibe hevsengiyek yan jî mero bêje, mero kar bêje hevdengek çêdibe di navbera wan, hevdengek xweber disekine. Sedem çi ye? Ji ber ku hêzek dijberî hêza giraniyê Giraniya sengê heye. Ew jî bi navê hêza zemberekê, wek niha me got, hêzek ji aliyê zemberekê tê kişandin, em bi nav dikin hêza zemberekê tê naskirin. Simbola wê FS tîrî. Ew jî li gorî zagona Newton ya siyem, bandor û berteka Bandor û bertek. Zemberek bi vê hêzê li ser senga dalaqandî bandor dike. Jixwe ji mercên hevsengiya hêzên bandorker yeksanî sifir, ji ber ku çi ji ber ku ev zemberek hatiye rawestandin an jî merov bêjî sekinî ye. Li gorî zagona Newton ya siyem, bandor û bertek, jixwe hêzên ê li derveyî giş dibin sifir, me em bêjin sîgma F tîrî yeksanî sifir tîrî. Hêzên golce me hene F S û F. Li vir em ê bêjin komî hevmê bikin F zêdekî F S ya zemberekê yeksan sifir tîrî. Niha em ê F tîrî bikişînin aliyê din. Wê bibe F S Tîrî yeksanî kêmek êf tîrî. Ji bo ku em xwe ji vê tîrî xelas kin niha em ê çi bêjin? Em ê bêjin her du hêz FS ya zemberekê hêza zemberekê û F a giraniyê hêza giraniyê ji ber sengê li ser heman hêlîner in. Û dijberî hevin em ê wê wek nerxekî cebrî bistînin. Ji nerxên tîrî em ê wê bikin nerxekî cebrî. Ango em karin bêjin Fs yeksan kêmek F. Ji xwe em zanin pê li gorî zagona Hooke FS yeksan kêmek ji bedêla F mêdeynin kê xoceha hişkbûna zemberekê hevdanî X vezilandina zemberekê. Wekî encam em karin bêjin dema ku dirêjahiya zemberekê ya resen tê guhertin hêza FS ya zemberekê çêdibe. Dema ku hêza dema ku dirêjahiya zemberekê ya resen tê guhertin hêza zemberekê çêdibe FS. Baş e, niha me herin mijarek nû. Karê hêza zemberekê, mijara me nû, ji xwe li gorî vê wêneya li cem me heye, zemberekek hatiye dîwarkî ve sebitandî li aliyê dijî gewdeyekî din. Dirêjahiya wê niha a zemberekê X e. Piştî ku mero zemberekê dikişîne an ji ben. Vezilandin cem wê çêdibe. Hêzek di hundirê zemberekê çêdibe bi vî alî de Fs em jê re dibêjin. Ji xwe vezilandina wê nû dx em karin bêjin. Ya kevin ya kevin x bû. Em ê vê gewdeyê bi hêzekê F bikişînin wek niha me ji wer şîrove kir. Wê demê zemberek bi qasê ye delta x Dirêj dibe. Karê kêlî, DW, ye vê hêzê dema ku gewde bi qaseya DX tê veguhestin. Bi vê hevkêşeyê tê nîşandin ku DW wek em zanin ku kar, zagona kar cem me dibêje W yeksan F vî X. Ji ber ku kêlî ye em ê bêjin DW yeksan F hevdanî DX. Jixwe li vê grafîka li jêr guherînên vezlînên bi guhertinên hêza bandorekê go F hevdanî dx ser vê grafîkê rûbera melkêşa şîn a min şîn kiriye jixwe di pirtûkê de rengê kesk Me niha li ser depê şîn kiriye. Ji bo pîvana kar go hêza F bê rabûye. Em ê şaşwaz yan jî kellekot em bêjin go li cem me heyê dabeşî melkêşan bikin. Melkêşan pir biçûk bikin. Niha ev şaşwaz A dabir, B dabir, B A li cem me heye. Ji bo rûbera melkêşên biçûk nirxên karên biçûk. Ji xwe li cem me dema ku em rûberên melkêşan derxin cem me rûbera sêgoşe heye. Em ê pişt guhkirin bikin ji ber ku gelkî biçûk e rûbera wê em dernaxin bes mê rûberên çi derxin ê melkêşeyan. Divê şaşwaz yan jî kelekot me got. Ji bo veguhestina biçûk dx û encamên nirxên rûberên melkêşeyan yeksanî s em bêjin wekî hejmar ji nirxên kar yeksanî ew rûber şaşwaz wek me got A dabir, B dabir, B al cem me heye. Kar yeksanî S rûbera şaşwaz yeksan. Zagona A rûbera şaşwaz de yan jî kelekot me digot A A dabir zêdekî B B dabir belavî didwa hevdanî A dabir B dabir. Şu em zanin kar yeksan. A A A dabir A A dabir hêza F1 Zêdekî bê bê dabir ew hêza F di do ji mer diyar dike. Belavî di dua hevdanî A dabir bê dabir X di do û X yek. A herî dirêj X di doyê me kêmekî X yek bikin. X di do kêmekî X yek. Kar yan jî em bêjin W yeksan. F yek li gorî zagona hok dibe K X yek. Em ê xêzka kertê çêkin zêdekî K X di do belavî di dua hevdanî kevaneka me X di do kêmekî X yek. Ji xwe li cem el vir K endamekî hevbeş e li cem K X yek zêdekî X di do belavî di dua. Hevdanî kevaneka me X di do kêmekî X yek. Niha li cem me her du kevanek endamên wan wek hev in lê Hêmayê wan yek negatîv yek pozîtîv e. Ji xwe ve ya wek heviyên damîn in. Em ê nîv jî derxin ji derve dibe yek belavî dua kê x yek zêdekî x di du kevanek x di du kêmekî x yek. Em karin bi awayekî di deynin wek heviyên damî. Wek me got niha yek belavî dua kê x di do li cem me x di do kêmekî x yek ji xwe dam li ser her dua heyî. Ev jî karekî guhêr e di xurtiyê de bandorekê li zemberekê dike ji bo ku Ji ber ku FS tîrî yeksanî kêmekî F tîrî ye, wê karê FS tîrî yeksan kêmekî karê F tîrî be. Jixwe nirxekî cebrî ye. Wilo dibe zagona me vî awayî W yeksan kêmek yek belavî didwa K X di do dam kêmekî X yek dam. Kevaneka xwe digirin em digên dawiya mijara xwe ve ya. Ev jî karê hêza zemberekê ye. Enerjiya potansiyela a nermbûnê, em dizanin ku kar yeksanî kêmbûna enerjiya potansiyela ye. Nermbûna a potansiyela ya nermbûnê. Nexwe enerjiya potansiyela ji bo bezlîna X yek ew bi xwe em karin deynin yek belavî dua kê X yek dam û ya bezlîna X di do be. Cardî em karin deynin yek belavî KX du. Nerxê enerjiyê, nerxê enerjiya potensêla ya nermbûnê ew zemberekê de depo dike. Di nav rêjdariyeke rast de ye û xweceha hişkbûna zemberekê her wiha Dirêjdariyek rast de bi danbûna guherîna dirêjahiya zemberekê X. Zagona enerjiya potansiyela ya nermbûnê a debokirî bi vê hevkêşeyê em karin diyar bikin, em karin bêjin E P yeksan yek belavî dua K X di do. Ji xwe em zanin di sîstema navdewletî de mena enerjiyê her tim bi jûl e û ya K wek berî niha me stend di waneya xwe de Newton belavî mitre ye û X bi mitreyê tê pîvandin. Ji xwe me got EP çi ye? EP enerjiya potansiyela ya nermbûnê ye. K xoca hişikbûna zemberekê ye, mena wî Newton belavî mitre ye û X jî vezlandina zemberekê ji xwe mitre tê pîvandin û bi vî awayî em waneya xwe a yekem di beşê yekem a fîzîka 11 bi dawî dikin.